Mehmet Zülfitan. Doğru haber. Trump şer û herbê dixwaze. Beriya hilbijartinê û piştî hilbijartinê Trump tim qala aştiyê dikir. Wî hevokên xweşdanî ser zimanê xwe. Wî digot ew ê şer û herban bi dawî bike û Amerîkayê ji nû ve pêşve bibe. Digot ku ew ê silh û aştiyê bîne cîhanê. Di meha yekêm de wî got ew ê şerê Ukraynayê bi dawî bike û bi Rusya û Çînê re li hev bike. Wek ku hûn jî dibînin, wî moriya hişînok li her kesî belav kir. Lê piştî ku hat hilbijartin rûyê xwe yê rastî nîşanda. İnsanê ku digot ez ê şer biqedînim, vê carê dest bi gotinên wiha kir ku dinyayê ber bi şerê cîhanî yê sêyemîn dibe. Ew dibêje ku ew ê Grönlandê bikire, lê bive devê xwe yê xweş. Nîşandana diranê xwe jî ihmal nake û tehdîta li pey hevdû dike. Dibêje tu dixwaze bi dilê xwe bide min yan jî ez bi darê zorê bi lêdanê bigirim. Heta şerê bi Danîmarkayê re dide ber çavên xwe. Lewra Danîmarka wî nake şûna zilamekî û hesabê wî nake. Dibêje ew ê kanala Panamayê bigire ji ber vê yekê Çîn û Panama hatiye hember hevdû. Dîsa Trump ji Ukraynayê çavkaniyên bin erdê û ji Rusyayê aştiyê dixwaze. Dibêje ger wisa nebe wê alîkariyên xwe qut bikin. Li ber kamera û hemû cîhanê Zelenskî rezîl û risway kir. Bacên ku hemû dinyayê wê tev li hev bike anî. Di ser de jî dibêje bila ti kes têkilî min nebe. Dibêje eger hûn bersiv û cewabê bidin min, ez ê we poşman bikim. Êrişî Yemenê dike, ji bo êrişî İranê bike li behaneya digere. Weka bombeya ku fitîla wê hatiye kişandin ku li cî digere. Ji xwe zarokê xeyrî meşrû İsraîl ji aniha ve dest bi vê kar û îşê xwe kiriye. Rewşavan xerabiyan ji dîrokê heta vê rojê her tim wisayê ku ji xeynî pere tu tiştekî nabîne. Her daîm li ser xwîna civakên din medeniyet û dewlemendiyên xwe ava kirine. Hemû şer û herb ji teref wan ve hatine destpêkirin. Hemû xirakirin û hilweşandin ji teref wan ve hatine kirin. Hemû çek û silahên mezin ji teref wan ve hatine îstîmal kirin. Lê dîsa jî ew qal û behsa sulh û aştiyê dikin ku aştî ji teref wan ve li rûyê erdê heye. Ji ber vê yekê em fehm dikin ku kengî alema xerbê behsa sulh û aştiyê bikin wê şer û herbek mezin derkeve û herbê bidin destpêkirin. Kengî behsa azadiyan bikin, divê em fehm bikin ku esaret û koletiyên mezin wê pêk bê. Lewra her tiştên ku ew dibêjin derew û verin, li çavên însanan dinêrin û derewan dikin. Ji bo wan tiştekî herî rast hêz û quwet e. Li gor wan kî xwedî hêz û quwet e ew heqdar û mafdar e. Ger derewan jî bikin, dîsa jî ev kesên xwedî hêz heqdarin. Lewra bingeha medeniyeta wan li ser derewan hatiye înşa kirin. Derew û virên xwe bi darê zorê didin qebûl kirin, didin ferz kirin. Ji ber vê yekê aniha jî ji dinyayê re derewan dikin. Li ser navê sulh û aştiyê dinyayê ber bi şer û herbek mezin ve dibin. Fitîla ewil a vê yekê bi şerê iqtîsadî dest pê kir. Di navbera Amerîka û Çînê de hat dest pêkirin. Rusya û İran ji dover razîne ku di nav xwe de yekîtiyekî li hember Amerîkayê amade bikin. Lewra Amerîka hewlê dide ku wan tenê bihêle. Ji ber vê yekê Rusya û İran dixwazin bi Çînê re yekîtiyekê li hember Amerîkayê çêkin. Wê welatên dinyayê jî êdî ji xwe re aliyekî hilbijêrin yan jî bêalî bimînin. Kesên ku bêalî jî bimînin wê marûzî zextên Amerîka û welatên xerbê bên. êdî çîrokên silh û aştiyê wê îtîbarê nebînin. Çawa ku İsraîl li derdorê xwe wehşetê dike, Amerîka jî li dinyayê vê wehşetê bike. Berê wê êrişî aborî û iqtîsadê bike, paşê êrişên axên welatan bike. Berê wê iqtîsada van welatan zayıf bike, paşê jî bi şer û herbê îşgal bike. Yanî dinya ji her du aliyan ve jî ber bi şer û herbê diçe.